یەکەمین پێشبرکە چێرک و هەلبەستان ئا شەهیدên Sfirat dest pê dike. Pêşbirka îsal di 10 Nîsanê 2015 dest pê kir û kesên bixwazibin beşdarî pêşbirkê bibin, divê heta 30 Hezîranê 2015 berhemên xwe bişînin navenda Yexayê. Merasîma yekemîn xelatên wêje yên şehîdên Sfirat wê di nehê Tebaxê 2015 de li wergeha penaberan a Mexmûrê pêkwere. Mercê pêşbirkê zimanê tevlîbûnê, zimanê Kurdî, Kurmancî, Zazakî, Soranî, zimanê Erebî û zimanê Tirkî. Divê berhem beriya pêşbirkê li tu cihê nehatibin weşandin. Beşdar dikarin di beşa helbestan de herî zêde bi du helbestan û di beşa çêrûkan de jî bi çêrûkekê beşdar bibin. Beşdar divê berhemên xwe tevî kurte jiyana xwe herî dereng heta 30 Hezîranê bi rêya îmêlê bigihînin destê me.